Pelên koçberan yên bi hejmarên mezin û zêde derya û snûran dibirin ji bo gihiştina Ewropa. Li welatên ku bûyne wêzgehên tranzît û derbasbûnê, rêkxira û saziyên cîhanî yên alîkarîkirinê nahên dîtin û tenê li benda hinek kesên xwebexiş ku bi piranî bû mawayekê Kurd in dimînin. Ew kesên xwebexiş jî piraniya caran jin in. Mîna van her du xuşkên ji Almanya hatîne greva Kos li Yunan û rojê carekê xwarineka germ bi 800 kesan dabîn dikin ku berdewam zêdetir ji wê hejmarê li benda wê xwarina nebirsî û ne jî vê têr dibin disekine. Ji heftiya derbasbûyî ve rojane em xwarinê pêşkêş dikin û heta dawiya çileyê pêşî em ê berdewam bin. Xwarin penêr, bacanê sor, nan û xiyar in. Pêwistiya saziya me bi alîkariyê ve heye. Em dixwazin welatên Ewropa bên serxetê. Xwarin bê nerxekê pir kêm bi 40 sentan digihêje me. Hinek ji wan kesên ji bo geştkirinê û derbaskirina bihînvedanên xwe dihên van cihên geştyarî ji rewşa nalebar ya koçberan çend kêm jî be hewl didin alîkariyê bikin. Weke van keçên Erebên Iraqî yên ji London hat. Em ne saziyeke serbekirta taybetin. Em tenê sê hevalin. Me bi kirêza grava Kos bihîst û me biryar da weke sê hevalan weke Ereb alîkariya zêdetir bikin. Ji ber ku em dizanin ku em weke Ereb em dikarin karekî zêdetir bikin. Ji ber ku em zimanê wan koçberan dizanin. Me hewla da peywendî bi saziye re bikin. Lê bi başî pirêve neçû. Lewma em bi xwe geriyan û me ji xelkê navçeyê pirsyar kir. Dûratiya welatên wan kesên dixwazin alîkariya koçberan bikin, nabe asteng ji bo li bajar û herêmên xwe destpêşxeriyê bû komkirin û komekkirina pêvajûya koçberiyê bihêkirin. Me 400 kîlo alav ji Swîd bi xwe re anî. Ku cil û pêlav û çanta kîz di nav de ne û me jî heval û xizmên xwe kom kirine. Her wiha me pere jî kom kiriye ji bo ku pêlav û alavên zêdetir bikirin. Me hewl da tiştê ji destê me were em bikin. Em li vir in ji bo ku di pêşkêşkirina alîkariyan de bejdar bin. Alîkariyên sîstematîk û dûmdirêj dixal û cihên komvebûnên koçberan nehên encamdan bi inisiyatîvên kesayetî, nexweşî û dîmenên xemgînên koçberan tê berdewam di medyaya da bihên dîtin. Alîkariyên bu koçberan di rêyên wan da ta ku digihine wêzgehên xwe yên dawiyê deyêne pêşkêşkirin, piraniya caran ji aliyê xwebexşa ve ne û bi awayekî neorganîzekî dîne. Lêbelê ev koçbere dixwazin ta ku ew digihine mebestên xwe alîkarî ji aliyê dewletan û desthilatdaran jî ve bi wan bên pêşkêşkirin. Zinaşîn û Rodaw, greva Kos li Yunanistanê.